Jina têkoşer û jina bihêz ku di hemû qadan de roleke sereke lîst û sazî û dezgehên taybet bi xwe dane avakirin. Temaşevanên hêja dema we xweş be bi xelekeke nû ji bernameya Vîna Azad em pêşberî we ne. Vê carê jî me xwest em xeleka bernameya xwe li gundê Gurbawî çêkin ku li vê derê bi dehan jin hene Sazî ava kirine, kar û xebatên pîroz dane meşandin. Yek ji wan jî Şeha Xelîl e ku yek ji damezrînerên Kongra Star li gundê Girbawî bû. Her wiha jî anha hevseroka Ofîsa Rêxistiniya Tevdemê ye. Anha em ê bi hev re herin wê nas bikin û kar û xebatê wê ji nêz ve jî bişopînin. Belê temaşevanên me ji xwe anha jî em li ber mala Şeha Xelîl in. Ana bi hev re em ê herin wê nas bikin. Jiyana wê yî malê him jî kar û xebatê wê me ji nêz ve bişopînin. Em ê bizanibin bê kar û xebatin çawa dane meşandin. Tevî ku dayike jî lê tevî wilo jî ji bo xeta jin hîna kar û xebat û têkoşînê berdewam dike. Ana em ê bi hev re herin wê nas bikin. Belê temaşevanên me ji xwe aniha jî em li gel birêz Şeha Xelîl in. Yadê em te gelek spas dikin te ev derfet da me ku em werin nava bernameya xwe te behsa kar û xebatê te û jiyana te bikin. Ez jî spasiya we dikim ku we jî wextê xwe veqetand hûn bûn mêvanê mala me. Ser çava ser sera hûn hatin. Spas ji bo te Yadê. Ji xwe tu weke dayikekê tê xuyakirin him jî tu wekî jinekê ku tu nava xebatê jin de tu kar û xebatê xwe berdewam dike. Tu çawa dema xwe ji kar û malê re vediqetîne? Ez dixwazim vê pirsê ji te bikim destpêkê. Berê ji xwe ge em bêjin bi rastî yanî belkî çîrokek dûdirêj e. Belê. Di hem jiyana min î malê de hem di jiyana min î karê rêxistinî de. Ji bo vê na ji xwe ekîd heger meriv nikare bi mala xwe bi rêxistin bike, meriv nikare bi sîstema mala xwe çêke, helbetê meriv nikare bi karê xwe jî bi rêxistin bike. Ji ber yanî jiyan bi hev girêdayî ye. Ji bo vê na bi rastî ana tu dibêje yanî belkî belkî hişê me fikrê me dirik gelekî dûr. Ji ber yanî belkî ez jiyana xwe de ez temenê min belkî ne mezin bû bi rastî. Wê demê wilo bû bi rastî. Em bêjin berî 40 salî yanî jiyan wilo bû belkî zanebûn heta astekê bû belkî ne wek ana bû û xaseten tu bêj nebêje meselen di milê gunda de ne wek milê bajara bû. Belkî ez yanî ne mezin bûm jî meselê zewacê ez zewicîm. Yanî ez di 84 a de zewicî me. Belkî emrê min 15 sal bû jî. Ya 15 min kiribû ya min nekiribû jî. Belkî wî çaxî bi rastî me got yanî belkî çend wek çend salê destpêkê wek dibê em zarok bûn em diçûn medresê wek dijî jiyana gunda bû. Mesela wexta heta mala bavê xwe heta em hatin vir jî yanî jiyana gunda ev e çol e. Xwedîkirina heywana ye, danheva pûş bû, kişandina kayê bû, çûna çolê û meseleyê şînahî û pincar û yanî karê me hema teqrîben havînê li çolê diçû û biharê li çolê diçû. Yanî ev bû ji vê pê ve yanî tu bêjî meselê wek ana yanî siyaset û rêxistin û Yani bi rastî wê demê tune bû. Ê dema ku ez hatim cem Seyf bi rastî di wê demê de yanî sûretê serokatî li cem hevjînê min bû, li cem Seyf bû 84 a de. Heta min got kê ye sûretê kê ye? Got ev sûretê Apo ye. Bi rastî belkî wî çaxê erê yanî hestê min ê kurdewariyê hebû. Bi rastî ez keçik bûm jî hestê me nî kurdewarî hebû. Ji ber gundê me wî çaxê teqrîben gundê me dibendî bû. Yanî nîvê gund şoî bû nîvê gund partî bû. Em jî partî bûn. Wî çaxê jî me şer bi hev re dikir. Em ser strana bi hev diketin. Tevî partî û şoî wê demê wilo bû. Erê. Lê dema ku ez hatim û sûretê serokatî min dî yanî di wê demê de illeh yanî bala me dikişîn ev kî ye? Ev kî ye? Ev çi ye? Min navî nebihîstiye. Yanî belkî nesîbekê nesîbê me yanî belkî şensekî di vê jiyanê de di emrê me de hat ji me re bi rastî. Demekî kin yanî belkî du sal neçûn heval şehîd Polat hat vê de. Şehîd Polat ji xwe ez bawer im yanî her kes nas dike di teqîna xerbî de şehîd ket dema hevalkî gelekî kevn bû. Di wî çaxê de 86 de şehîd Polat û berî wê jî heval dihatin hevala Bêrîvan Bêrîvana me nî pêkhatiye Êzîdî. Ne ema ne bi daîmî. Wilo mesela her demekê dihatin gunda digot ka mesela însanê zane hebin, însanê yanî miyûlê wan î siyasî hebin em wan bibînin. Hevalê Bêrîvan careke di carî dihat, hevalê Celal Zikrê wî ê xêrê dihat, hevalê Elî Hesen dihat, hevalê Ednan dihat. Hevalê Ednan û Elî Hesen ê gi ser sînor şehîd ketin. Dihatin mesela wilo saet ke du saeta bi rengê civînkê kesin wilo zane dîtin û vedigeriyan. Lê dema 80 û teqrîben şeşa bû hevalê Şehîd Polat hat û dayika Serxwebûn hat ji xwe dayika Serxwebûn hîn wal Qamişlo jiyan diket nava xebatê de ye. Di wê demê de bi rastî wilo yanî hinkî wilo ştexilî ji min re hevalê Şehîd Polat zikrê wî xêrê be. Yanî xuya yanî di hundirê me de tişkî em lê digeriyan hebû. Yanî fikirkî em lê digeriyan, îdeolojîk em lê digeriyan, zanebûnik em lê digeriyan. Belkî bêhtir di milê jin de bêhtir wilo bala me hat kişandin. Yanî wilo ez ez gelekî ez pêv hatim yanî wilo hatim girêdan. Hema Hemen ji wê demê de yanî ez derketim karê cebha. Lê te bi xwe heta rifa çenda xwendiye? Min sê sala xwend bes heta a şeşa ez şatir bûm min salê du sef dixwendin. Belê. Min salê du sef dixwendin di wê demê de 82 500 wereqe Sûrî wî çaxê 82 500 wereqe Sûrî ji terbiya Hesekê hat ji min re. Ser bîya Hesekê hat ji min re, wî çaxê ustaz, ustazê me jî ji xwe ji gund ane mala wî li Qamişloyê. Layê muxtarê gund bû. Got wele va 500 wereqê Sûrî ji terbiya Hesekê hatiye ji te re. Yanî ez dixwazim vê pirsê ji te bikim, bêre tu berdewam bike. Ji xwe te got ev Salên demdirêj xwe ji destpêka şoreşê ve jî di nava kar û xebat de ye. Dema ku te dest bi vî karî kir, te dest bi vê xebatê kir, ti kes bû asteng li pêşiya te yan na? Ji milê malbatê ve him jî ji milê malbata hevjîn û hevjînê te taybet ve. Belê ji xwe zê ana bêm ser wê ne. Belê. Ji xwe belkî me got dema ku wek divê wek heval hatin cem me û naskirin çêbû, nîqaş çêbû, hinkî wek divê yanî miyûlê fikira min wek divê bêhtir çû ser. Ez wê demê ji xwe wek ana tê bîra min hevala çar herfê kurdî ji min re danîn a û b û c û ç. Got heta derbek dem bên em ê çarê di bidin te. Te dî her 20 roja mehekê dihatin. Heta hatin min herf heme hefz kiribûn û min danîbûn. Min dîwana Cegerxwîn di wilo min pêş min kirin, min nas kirin û min danîn. Dema ku hatin got ka vele şa te her çar herfê xwe hefz kirine, min got min herf heme hefz kirine û min danîn. Got şa te li pêşiya me xist. Di wê demê de ji xwe min derketin karê cebha. Ema em ji wê demê de me dest bi karê cebha kir li gunda. Belkî Ser 25 sala re hema heta şoreşa Rojava em diçûn teqrîben dor 103 gunda wek ana di bîra min de ne. Ez zewicî bûm eh. Em diçûn teqrîben 103 gunda bi meşê. Yani emrekî dirêj 25 sal, 30 sal heta şoreşa Rojava em diçûn gunda bi meşê. Ji xwe derfet û îmkanî û seyare tune bûn. Û me heme îca piştî wêne ji xwe heme herfê kurdî me grûbê biçûçik çêdikirin. Not û yek, du, du, sê heta heta teqrîben nêzîkî berî 2000 e. Grûbê biçûçik me çêdikirin me herfê kurdî didan wana. Kasetê serokatî ew weke vîdyê mezin bûn. Belê. Kasetê serokatî me dikirin me tûrik çêkiribû me dikirê dê û û me dibir va gunda hemûma me kaseta serokatî da tanî ser û îca mişkîla yanî ne mişkîla efwen. Yanî milet yanî gelê me dema ku me kom xebat ya kom civîn me çêdikir me kaseta serokatî de tanî ser serokatî helbetê bi kurdî diaxive. Ê ji kurdiya serokatî fam nedikirin îca carê me digot ya rebî em kurdî tercumî kurdî dikin. Yanî îca me jî bi kurdiya xwe me ji war tercume dikir. Lê belê te got astengî çawa bûn? Astengî gelekî hebûn. Helbetê em dibin di wê demê de adet û teqalîdê me hebûn. Adet û teqalîdê bav û kala hebûn. Adet û teqalîdê gundikî hebûn. Ez mizewic bûm yanî ez bûka nih bûm. Nav aîlakê de yanî mala xezûrê me hebûn. Mala bavê me yanî gelekî di wî çaxî de belkî zor bû jinekî mizewic meselen bûka salkê du sala derkeve here gunda û bi rojanegê malê. Taybet demê kevn tu jî tiştaya tune bû gelek. Tune bû ma ka di di meselen di notî de di notî de not û yekê di duwa sisiya yanî ev tişt gelekî zehmet bû heta qîzik derdiket tevlî refê gerîla dibû dinya xera dibû. Wî çi emana min dê şerê taybet şerê taybet wî çaxê ji ana xerabtir bû. Belkî ma me navê wê nizanîbû. Taybet ser jina bê. Li ser jina helbet ez ser jina dibêjim. Êrîşê gelekî giran dihatin ser jina û hem êrîşê dewletê jî nav de. Mana ne ê ne ê malê tenê. Bi rastî yanî mala bavê min gelekî nedibûn asteng ji min re. Belkî car carna came meselen digo law tu mala xwe berdide meselen te hevjînê xwe berdide te derib roja yanî rehmetiyê bavê min bi emir mezin bû jî lê ema îstîaba wî ne hebû bi rastî. Belê. Yanî gelekî nedibûn asteng. Tu bike neke xîlafat çêdibin meselen xîlafat di hundirê mala mero jî çêdibin ji ber mero di nav aîlakê de mala xezûrê mero jî çêdibin. Belkî me got hevjînê min berî ku ez bêm dost bû jî lê ema gelek derba jî yanî mişkîlet neqeba me çêdibûn. Gelek derba em dehrû bi hev re nediştexilîn. Ji ber ez carna diçûm di wê demê de di 91 de meselen ez çûm perwerdeyê deh roja li Gursor. Ê 91 te her perwerdeyê û ez nihe yanî ne mezin bûm. Ê û adet û teqalîd wê demê yanî ka Xwedê giravî ka hevjîna te çûye ku? Ma ew çaxê kê îstîab dikir wela çûye perwerdê û kar û xebat û tenzîm û û welat û Kurdistan hebû lê ema neketibû wê asta ku jin herin dev ji mala xwe berdin û herin. Gelekî zehmet bû. Astengî min didîtin. Belkî ez nakevim tefasîlê zirav de lê astengî min gelekî didîtin. Heta yanî wek dibê alîkariya ku me kom dikir, alîkariya ku me dida hev di wê demê de jî ji bo ku em bişînin Başûr ya jî em bişînin ji gerîla re belkî me her tişt kom dikir bi rastî û ana her kes yanî behs dikin, qal dikin. Ji ber me her tişt me birxul dida hev, me ava behcana dida hev, me pere didan hev, me penîr dida hev, me me hirî me diçû ji jinik bi emir mezin me hirîk jê distand. Me anî dişûşt me dida jinik dijî bi emir mezin me digot ya dê ji me re birêz û me dikirin gore. Me dikirin gore, me dikirin li fahî, me dikirin li pik, me dişandin ji gerîla re me digot ji bo nigê wan berfê dipûç nebin, nigê wan necemidin. Tim yanî me wilo dikir. Yanî di vî milî de di nava milet de jî astengî hebûn dema ku em diçûn mesela gelek însana berra me dida, gelek însana digot ma hûn qereçî ne heşa yanî ma qereçî jî însan in wek me ne teb'an ne ji bo ti jî ma wek dê uslûbkî yanî şîwazekî civakê heye digot ma qey hûn bûne qereçî û li rûn û ava be'cana û hûn li penîr digerin. Gelek derba em dihatin îhanekirin, gelek derba berra me didan. Gelek derba bahwer bik ji Xwedê belkî ez carna pênc carî diçûm malkê, pênc carî heta deh were qet dan alîkarî. Geh digot ca me ne li malê geh em diçûn digot wele îro mir tune geh digot wele wilo yanî. Em pênc carî carna diçûn îca wek ana tê bîra me dema malna 25 wereqe dan me û 25 wereqê zîv me heta ana jî hene hîn. Tiyaqîn dike 25 wereqe dizane belkî ez tifiriyam te digot qey malê dinyê giş bûye ê min digot filan filan malê filan jinê ya dayikê 25 wereqe dane me. Ji xwe wî çaxê millet bi rastî her malkê çend kes tê de bûn zarok, jin her kesî ji xwe şerbik çêdikir me şerbik çêdikirin me alê cebha alê ernekê me li ser da danîn. Ser şerpkê wa me wilo dirisimandin. Yekî jî şerpkê xwe tev ê dine dikir. Çend kes di wê malê de bûn ew qasî alîkariya xwe ji bo serê mehê alîkariya we hazir be. Bi rastî heger ê vê kedê neyni ber çavê xwe, heger ê bi qîmetê wê keda jin û zaroka berî 40 salî heger em nekevin wê giranbûna wê kedê de, teaba wê de, qîmetê wa di hewereqa de, qîmetê wê kombûna ku wî çaxî her kesî dixwest ku firavîna mala xwe bide, firavîna mala xwe. Gelek jina digo hevala şa em îro firavînê çênakin em ê bidin te alîkariyê. Ya jî meselen hêka kendirê xwe nedidan zarokên xwe hiltanîn ji bo serê mehê bikin alîkarî. Heger ew tune ba em ê ana newlibana. Heger ew tune ba welaha em ê îro di şoreşa Rojava de em wek jin bêne pêşengê şoreşa Rojava bina ber em em gelkî xwe pesnê xwe nedin. Heger ew ked û te'b tune ba wê îro asta şoreşa me jî ne ser asta cîhanî ba. Wê ev qe berxwedaniya me jî 15 sal me di şerê Rojava dikir wê ew jî tune ba. Ji ber heger bengeha me nî esasî ji tenzîmê û rêxistinê û mebde û baweriyê welatparêziyê tune ba, em ê hema di 15 sala de mê nebana şoreşa pêşengê şoreşa Rojava û min ê şoreş wilo li dar nexista, min ê ev qas destkeftî bi dest nexistana bi rastî jî dibêjim. Yanî ana dema ku ez dibêjim Yanî nizam hestik di hundirê min de çêdibe bi rastî yanî ana bi deqe bi deqe tê bîra min. Seriya wa gunda, kar, xebat, ew hevalê ge em meşê diçûn. Şehîd Smaîl zikrê wî yê xêrê be. Ey ca helbestvan bû jî. Şehîd Smaîl ji Amûdê bû. Not û yekê li vir bû. Îca em wilo seriya dimeşiyan seriyê gunda îca em pêrgî meselen çol bû firêze bûn, pûş bû, kevir bûn, ax bû meselen mixtî gundiya danîbûn. Îca hevalê Îsmaîl te dî însanê helbestvan ji ber xwe ve tên ser zimanê wan a. Helbest helbesta çêdikin. Wilo min dimeşiyan wilo ji xwe li xwezayê dinerî û helbestek çêdikin. Carî min digot Heval Îsmaîl de kam giyanê rastî vî mixtî me şebeşkî bixwin hê. Min digot heval şa mane ê xelkê min got min got heval Îsmaîl mane serok gotî hûn yekî tenê bixwin xem nake mane em nabin bixwarin. Yanî wilo bîranîna re ez bêjim. Heme yanî her jiyana me heme bîranîn in di vê rêxistinê de. Di wê demê de gelkî êrîşê dewletê jî ser me hebûn. Yanî dihatin vir dihatin vir ê em in siyasî bûn. Em dewlê bûn, em in siyasî bûn dihatin meselen tehqîq bi me re dikirin. Ana em dibêjin mît hene ne? Em dibêjin mît û îstixbarat hene ana. Lê mît û îstixbaratê wî çax ji ana ji ê ana belkî jîrtir bûn û ji ê ana pirtir bûn. Bawer dike yanî li kîja gundî min kasêta serokatî biribû, li kîja malê min herfê kurdî dabûn, li kîja malê min civîn çêkiribûn bi tefasîl digotin. Te li filan malê herfê kurdî dane, te li filan malê bekira serok te biriye, li filan malê te civîn çêkiriye, mal û gund û nav digotin. Min digot ne rast e, min digot ne rast e û kes nayê cem, min digot keçikê Hizb Emalê Kurdistanê tên cem te, min digot ne rast e, ma ez jinik im û nexwendevan im û li gunda me û ez tişkê nizanim keçikê Hizb Emalê Kurdistanê bên cem me. Bi hewer bik, aha dîwana ke me hebû eyn li vir cê me bû ew dîwanê berê. Min dî got ha, got qem pîvaza diqeşêrin. Kîja saetê tên malê te û kîja saetê derdikevin kîja saetê te dere em zanin. Sûretkî serokatî jî hewlo biçûçik di ber vê mirêka me ne eyn ev mirêka me nî zer bû. Rahişt ji ber derxist got ev va isbatik jî. Ê min got serokê Kurda ye. Min got serokê Kurda li mala her kesî heye. Her kes his serokê xwe dike. Bi rastî wilo yanî tirs nediket dilê min. Digo em ê saet sisiyê şevê bên te bibin, em ê te bi dû xwe bikişînin îhane mala bavê te bikin. Min got min tiştik nekirî heta hûn îhane mala bavê min bikin. Û hûn kengî têne ji malê derneketime. Ji ber ez jinikim tişkê nizanim li mala xwe min hûn kengî têne li mala xwe min. Digo em ê birê te û ehlê te hema ji wezîfê dewletê em ê fesil bikin. Wî çaxê ha 91 di du. Tehdîd didan. Tehdîd e. Em ê hema fesil bikin min digot bikin me a min çi yanî tiştik nekiriye hûn çi dikin bikin. Yanî gelekî uslûbê îhanê û şîwazê nexweş ji xwe belkî hevjînê min birin belkî belkî 40 roj jî dibirin her roj dibirin dikirin dolaba dûtanîn. Wî çaxê digotê bêje bê kî kadro li xeta wan daye not û yekê de. Ya jî tê herîn tê bibe wek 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 yanî îstixbaratê me tê herîn tê çi di gund de çêbibe tê ji me re bîne ji hevjînê min re û ya jî tê bêje bê kî kadrê xeta gund daye û her ro ew dibirin dikirin dolaba îhane dikirin. Ji xwe bi rastî wek dibê jiyana me nî berî şoreşê bi vî rengî derbas bû ji bo ku em nekevin tefasîla de. Belkî di wê navberê de yanî me got şansekî din jî hat ji me re dema çûna min cem serokatî 95 de. 95 de ji xwe em çûn cem serokatî wek xebatkar wek bi navê kesê cebha li Şamê. Em wê demê jî em di roja sê roja li Şamê cem serok man. Serokatî civîn ji me re çêkir belkî pênc saeta ser kar û xebatê yanî em însanê cebha me bi çi rengî kar bikin. Belkî ew jî şensekî herî mezin bû û belkî yanî hêvî û xewn û xeyalê me bûn ku em serokatî bibînin. Xwedê kir nesîbê me. Em çiqa bêjin bi saeta, bi meha, bi roja em nikarin xebatê Yanî demek dirêj û astengî, qehr, kul, merez, her tişt û teban berxwedan jî me hember wê dikir. Mana gine berxwedanî ba me negiya vana vê astê. Yanî berxwedanîk berxwedanî û feqîrtî belkî carna nan tune bû em bixwin. Lê baweriyê me û îrada me gelekî xurt bû. Ji xwe şoreşa Rojava de em zanin yanî şoreşa Rojava de jî şansek hat ji me re. Bihara gela dest pê kir di hundirê Rojhilata Navîn de. Wek gelê Rojava jî berê em hazir bûn jê re. Ji ber berî bingehek hebû, berî rêxistinek hebû, berî tevgerek hebû di nava karê tevgera azadiyê di nava PKK'ê de em me dikir. Ê dema şoreşa Rojava hat em hazir bûn. Her kes jê re hazir bû. Êdî em dixwazin herin hewşa mala te û em bernameya xwe berdewam bikin. Ji xwe hewşa te jî pir xweş e. Ger tu derfetê bide me em bi hevdû re herin wê derê û bernameya xwe li wê derê berdewam bikin. Temam. Ya te ji xwe ana jî me dît tu çawa dire nava em bêjin lawirên xwe her wiha li vê derê jî weke bexçeyekî ji bo malê te ji xwe re çêkiriye tu çawa îdara vî xebatî dike ev jî nabe astengî li pêşiya kar te ku tu rojane li nava kolana ye tu kar û xebat dike tu li mîtînga ye tu li meşa ye tu li çalakiya ye. Berê ji xwe ekîd dibe dibe astengî lê belkî destpêka xeftina xwe de me got me got çawa yanî mero karibe xwe bi rêxistin bike him di mala xwe û jiyana xwe nî normal de him jî di nav karê xwe de. Heger em nikaribin sîstemekê têxin navbêna karê rêxistinî û navbêna karê xwe nî malê de helbetê em ê nikaribin wê bibe astengî em ê ya karê rêxistinê berdin ya jî em ê karê malê berdin. Ekîd ev. Lê belkî Xwedê qewetik dayî me, hêzik dayî me. Yanî ev qas sal him ez jiyana malê her tiştî dimeşînim û him jî hevjînê min jî mir alîkar e helbetê. Û him ez karê rêxistinî jî yanî belkî yanî dema ge tarîxa ge me got heta roja îro dijî min pişta xwe nedayê dê. Belê. Helbetê em nadênê jî. Lê jiyana gunda ev e yanî jiyana gunda heger em newlo bin em nikarin jiyan bikin bi rastî jî. Em mirîşk in û elok in û keroşk in û Tu vana gişa xwe dî dikil malê. Erê û bizin jî heye bizin heye karik hene û nav şivan in. Ez vana hema pêr xwe dî dikim. Mesela demê çîçik derdikevin ji xwe dema ku tu çîçikê biçûçik tu tu wa xwe dî dike wek wek ji wek tu zarokekê çavê te lê bi. Rast. Ez hemî bi hev re jiyan dikim. Him em di vê hewşê de him em di vê hewşê de em bexçe datînin. Yanî him şînaheya xwezayî paqij e. Him gotina civakê ku em xwe jî nehegirin hema em safika xwe tînin şînaya xwe dixinê û em dirin. Yanî ana me cercîr danî sebanix e, beqdûniz e, tivir in, pelê silkan e, fûl in. Yanî her demekê çi wextê wê be em datînin. Yanî ana ji xwe piştî çend roj de em ê tiştê havînê deynin. Bi rastî ev jî paqijî ji war divê, eşêf ji war divê, kolan ji war divê, avdan ji war divê. Ez û hevjînê xwe bi hev re dikin. Em bi hev re hemû jiyana malê em didin meşandin û ji xwe yanî em carna belkî saet çar tê malê, carna pênc tê malê, carna roja belkî zû Saet çi ji malê derdikeve, saet çi vediger yanî çend saetê te li malê ne, çend saetê te li nava kar in? Heseb kar, mane kar yanî kar ki rêxistinî dû dirêj e, karê me li derve meselen herêmê dûr heba Meselen carna jî belkî saet pêncê sibê jî min derdiketin bi çwana milê wî alî, milê Feratê. Li vir jî heseb kar yanî heger karê me meselen normal be ez heşt, heşt û nîv yanî wê demê ez ji malê derdikevim. Heşt, heşt û nîv ez ji malê derdikevim. Heseb karê rêxistinê ji ber yanî yanî em ne mîna mozifan e dewamê îdarî em saet di do em tên malê heseb karê me ye. Heta ez esir belkî vedigerim ca nih firavînê çêdikim, nih karê malê dikim, paqijiya hindira dikim û a çeka dikim. Ji ber keçikek min ew jî li cam'a ye, na li heq kara bike. Rast. Ji bo wê na jî belkî ez 24 saeta mijûl im. Yanî ez tê malê jî belkî heta yanî derengî şevê jî ez ez wilo meşgûl im ez vala nabim. Lê belkî ev jî hêzik û bawerîk me heye heta ku Xwedê ev qewet jî dayî me. Carna belkî ev cîrana me jintiya min e. Carê dibê û te dimînim ecêmayî. Dibê tu rojî digire û tu diri kar û tu tê karê malê dike û tu heywana xwe dî dike. Dibê êm em rokê dirin qamş û ser textoriya sûkê em tên heta adinê rojê min erdê ne. Helbet ev jî yanî ji îrade û baweriya xurt ê. Heta ku em karibin tewazinê di nava karê mala xwe û di nava karê rêxistinî de him wekî dijî ji ber em jinê civakê ne gelek wacibê me hene, wacibê civakî hene, munasebe hene, serdan hene. Meselen mala bavê me hene aîlak mezin e, mala xezûrê me aîlak başqeyê mezin e, gundî û cîran hem wek mala bavê me ne bi rastî. Gelek wacîbatê wek gundikî civakî hene divê em pê rabin. Serdanê eza hene. Ji ber em jinê civakê ne em mecbûr in hem karê rêxistinî karê civakî em bi hev re bidin meşandin. Ê karê civakî belkî gelek gelek bi carna jê yanî karê rêxistinî yek kar meselen tu zanî sîstema karê te çi tê bide meşandin. Ema karê civakî gelek serêşandin tê heye bi rastî. Ji bo wêna jî yanî heta ana em yanî bi serbilindayî me heme bi hev re dayî meşandin. Yanî hêviyê min baweriyê min hene jî. Yanî heta quwet di me hebe ez bawer im ez ê dîsa jî vê jiyanê wilo hemî bi hev re bidin meşandin. Ne tenê ez nanê tenûrê çêdikim, tenûra min heye. Ez nanê tenûrê çêdikim, ez tifkê pê dixim. Derfet tune bû. Derfet tune bû, wele baran û ewr bû. Ez tifkê pê dixim, gelek tiştan ser tifkê çêdikim. Jiyana gunda wilo. Jiyana gundayê. Ez bi rastî ez hej jiyana gunda dikim. Ez gelekî hej jiyana gunda dikim. Belkî gelek derba hinek hevalê min meselen kesê wek bê nêzîk ê gij me ro hez dikin ya ji bo kar de vele şa çima tu mala xwe nayînî bajar ev qas salê te ev ser emrê te xweş giştî tu tê û dere ez nikarim. Yanî ez dirim Qamişlo heta taban kar kar ez dikim ema ez li wir bimînim û bibim şevder û têkevim wa ez difetisim. Dema ez tê malê ez digêm pişta gir bêhna min derdikeve. Ez dihesim ez giyam pişta gir neh rih bi min tê. Ji ber em yanî him em li vî gundî çêbûne him em tê di wek dibê zewaca me jî ji gund bû em man tê di. Û him jiyana gunda jî xweş e bi rastî. Mala bavê te jî li vê derê li Girbawî ne ne wisa? Eh mala bavê min jî li vir in, mala xizûrê min jî li vir in. Erê. Ez dixwazim vê pirsê jî ji te bikim. Ji xwe te gelek kar û xebat kirine, te gelek têkoşîn kiriye. Bûyereke xweş ku di jiyana te re bi te re derbas bû çi bû di nava ev qas sal ji têkoşînê, ji kar û xebat? Wele bûyera xweş di emrê min de belkî min got yanî ag ag xewn û xeyalê min bûn. Belkî hevdîtina min çûna min cem serokatî bû. Belkî min got jî. Û a diwemîn yanî ana el vî şînahî dinarim yanî qet'an hişê min li vir e. Hişê min diriciyê. Ji ber nesîbê min çêbû ku ez di meha çûm perwerda Qendîlê. Ez ana her dibêjim belkî tiştê xweş di heyata min de ew bû. Ez rastî bêjim. Yanî ez her dibêjim ez dibê hê tiştik yanî hêvî û xwestek û armancê min belkî di vê jiyanê tune carik di ez vegerim yanî carik di ez vegerim jiyana wî çiyayî û wê xwezayê û wê tebîetê û wê paqijiyê wî rihê hevaltî wê hizkirina hevaltî bi rastî yanî nizam ew meh ew her du meh belkî wek jiyana min gişî bû ez rastî bêjim ew rojê herî xweş merd derbas bûn. Yanî jiyanek xweza ne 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 kursî ne seyare û ne pere û ne sûk û ne berberî û ne mezinbûn û bilindbûn û her hevalekî wek milyaketekî di wa çiyaya di xwezayî jiyan dikirin. Ew qasî rêzgirtin, ew qasî îhtîram, ew qasî bi rastî yanî belkî çiqa ez bêjim jî ez ê helbetê nikaribim heqê wê bidêmê û ez ê nikaribim bînim ser ziman. Ew rojê herî xweş bûn di heyata min de bi rastî ê gi mir derbas bûn. Ji bo wê najê ji xwe em her dibêjin yanî her tiştê gi di vê şoreşê de çêbû ya jî di vê jiyanê de çêbû her hizkirina hevaltî gil kêleka mero Yanî heger hevaltîk şexsî bi normal bi, heger hevaltîk yanî rêxistinî bi yanî çi erk bi. Belkî êgê hêz û qewetê didin mero, êgê dihêlige mero ji ser nigê xwe bisekine hevaltî ye ez rastî bêjim. Demekê piştî 2004 a Ew jî bûyerek bû li heyata min derbas bû. Dema piştî 2004 a hinkî wek yanî wek karê rêxistinê xaseten ji gunda hat qutkirin. Belê ji ber zerfê hat çêkirin. Ez hingî nizam yanî ez fikirîm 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 bi rastî Yanî wilo yanî teqrîben min hişê xwe winda kir. Heta ez wilo min ji xwe li şar'a dinerî, min li devera dinerî yeqîn bik heta wilo min li dara dinerî min digot çilo bal dara dixe? Çilo alem wilo derdikevin û dimeşin û digerin û ji ber min aqilê xwe hingî fikirî. Yanî sê sala ez gelekî di bin wê nefsiyê de teebîm. Bi rastî belkî wek bê di hevalê min ê gundî hebûn. Xort bûn jî gelekî alîkarî min kirin heta ez ji bin wê nefsiyê yanî bûn bûn qewet me qala hevaltiyê kir. Yanî bûn wek hêzekê heta ku te ji wê astengiyê derxistin. Heta ez ji wê astengiyê derketim. Yanî carna jê Ne doktor hemû nexweşiyê mero îlac dike. Carna heval. Yanî hevalê kêleka mero belkî êgê herî qewetê didin mero û mero ji bin psîkolojî û nefsî û nexweşîkê derdixin hevaltiya rast û dirist e. Û ez bawer im bi hevaltiya rast û dirist jî me dewam kiriye heta ana. Belê temaşevanên me ji xwe aniha jî em li cihê karê birêz Çehan em dixwazin bêtir karê wê nas bikin. Ya dê karê te li vê derê çawa derbas dibe, di xebatekî çawa dimeşandin weke jin? Berê ji xwe belkî me got jî yanî di hundirê şoreşa Rojava de ji xwe destpêka şoreşê yanî piştî karê me nî berî wê na em hatin wek bê du sala meclisê, meclisa gund. Ji xwe piştî wê na ez ez ji muesisînê Kongra Star Tevgera Jin im. Ji destpêkê û heta roja îro. Lê piştî ana ez şeş sala li karê kantonê ê Kongra Star û şeş sala jî ê bajar bajarê Qamişlo. Piştî 12 sala ev teqrîben du salê min çûme karê Tevdem Hereket Mujtema Demokratî te dî saziya sivîlê. Ji xwe di hundirê Tevdemê de kar giştî ye. Gelek beş bi mev girêdayîne. Heme beşê yekîtiya û îtîhadatan heme mev girêdayîne. Ji bo wêna karê me nî Tevdemê gelekî berfireh e. Ji xwe ez jî wek mekteba hevseroka mekteba rêxistinî giştî me. Şopandina heme îtîhad û yekîtiya. Helbetê ji me tê xwestin wek mekteba rêxistinî. Belkî karê cotkara yê, felaha yê, ê doktora yê, ê mihamiya yê, ê seydela yê. Yanî gelek gelek beş bi me girêdayî ne. Esnaf in, sînaa ye, 23 yekîtî îttîhad bi me girêdayî ne. Li ser 23 îttîhadata em wek munesiqiya jor a tev demê em yanî şopandina hemû karê wa û xebatê wa rojane em didin meşandin. Ji ber wê na jî ji xwe yanî wexta em dibêjin 23 yekîtî ê her yekîtîk jî belkî mesela bi hezara muntesibînê wa hene ne dikarî bêje bê civak giş e. Belê, rast. Yên tu têk hev kî tu têk hev beşê kedkara bi hezara kedkar bi wav girêdayîn. Tu têk hev beşê cotkara bi hezara felah û cotkar hene. Tu têk hev beşê sînaa û tîcara bi vî rengî, ê parêzera bi vî rengî, ê doktora û seydela bi vî rengî. Yanî teqrîben dibe civak giş. Erê belê te ji xwe behsa vê jî kir. Tu wekî jin te tu caran te pêşengtî kîlît derketiye xebatên derveyî Rojavayê Kurdistanê yan na? Na xebatê dervî roj xebat me li dervî Rojava te dî me ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî yanî em hevserokê mekteba rêxistinî bûn. Na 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 em neçûne ji xwe me got belkî yanî ji bo kar çûna me li Şingalê meselen wek karê rêxistinî ya jî Meselen bi vî rengî dihat çêkirin. Yana tu bêje herim dewletê meselen navnetewî ji bo kar na ez neçûme. Ema di hundirê Sûrî giştî de wek dibê çi kar hatiye kirin di heme zerf û merca de yanî wek dibê tevlîbûna me ji bo wê çêbûye û me pêşengî ji bo wê kiriye. Ji ber em dibînin ev erkekî me nî sereke ye wek jin. Ji ber dema yanî serokatî barê me helbetê giran kiriye wek jin. Dema serokatî dibêje bi hewergê me bi jinê hene ge ev şoreşa heta astekê me meşand bi hewriya me jinê hey bibe heta serkeftinê. Yanî barekî di serokatî li me kir. Ji bo vê na jî em wek jin barê me giran e bi rastî. Gerekî em bê navber li ser xebatê bin. Dema tu weke jin tu diri nav kar û xebatan taybet ez her dirim jî te li hemû çalakî û meşan jî dibînim. Dema ku tu dengê jin, tu rengê jin li wan deveran dibîne wê demê hestin çawa têne te? Berê ji xwe me belkî me got çawa em bûn pêşengê Şoreşa Rojava bi reng û deng û bawerî û îrade û xweşikbûna jin. Rastî bêjim. Yanî dema ku ew dayik derdikevin û ser perçak ji kezeba xwe, ser qîz û xortê xwe diderin asta şehadetê û durişmeya û lîlandina li ser dikin, yanî bawerî û îrade ji vê meztir tune ye. Ê dema em bi vî rengî dibînin, bi rastî em êca hîn bêhtir Hîn bêhtir hêz, hîn bêhtir quwet, hîn bêhtir îrade, hîn bêhtir bawerî diha bêhtir yanî mero digire bi rastî jî. Ji rengê jina, ji xweşikbûna jina, ji hevaltiya jina, ji diristbûna jina ji ber her cîkî gitihara cihê xweşikbûn û hevaltî û hiskirinê û paqijiyê û rêxistinê tê lê bine re jin tê dikar dike. Belê. Bi rastî jî em bêjin. Yanî em em xebata hevalê xwe nî mêr jî em em tune nakin. Her kar hevbeş e bi hev re tê meşandin. Ji ber ana Tevgera Civaka Demokrat tev dem dijî karê me hevbeş e ji ber kar giştî ne xweser e. Helbetê em li kêleka hev kar dikin. Lê bes belkî ew hestê jinê Bi rastî belkî diha zêdetir e. Girêdanê wê diha zêdetir e, bahoriya wê diha zêdetir e. Ji ber yanî her jin cihê cihê lihevhatin û edaletê ye. Ji bo vêna jî dema em tevlî hemû çalikiya dibin rojane bi rastî belkî ro derbas nebûne ser me re yanî ji ber bi îtîbar em di şoreşê de ne û di şer de ne ro tune bê bêkar û bêxebat. Her kombûnê jina bi rastî hêzê hêzê dide tevahî jinê ne ê Rojava tenê û ji xwe me dî çawa yanî wek hereketa jin tevgera jin ne tenê ji bo Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi rastî xebatê dimeşandin ser asta cîhanî ye yanî em bibin tevgerek cîhanî ne ne tevgerek Rojava. Ya jî Sûrî. Ya dê ev qasa têkoşîn te kiriye, ev qasa sal te di nava kar û xebat de ye, tu nefikiriye car caran ji xwe ez barim tu di zimanê kurdî de jî pir pispor e. Tu nefikiriye car caran ji xwe re vena bike weke bîranîn an jî bike pirtûkek di demê bê de. Ez gelek derba difikirim. Ez belkî çend cara ji xwe re li malê dibêjim, belkî keçika min ji min re dibêje, dibê çima tu nanivîsîne? Yanî ew hestê min heye. Ew hestê ku ez binivîsînim her di dilê min de ye. Ji ber çîrokek dûdirêj e, nizanim yanî bi rastî emrik e û her ev emr di kar û rêxistinê de derbas bûye. Lê nizanim belkî netîca derfetê me her em mijûr in bi rojane bi karê pratîkî û û di nava xebatê de zerfê ku bi ser me tên di hundirê şoreşa Rojava de bi rastî Belkî ew jî nahêle ku em em yanî wê derfetê em bidin ji xwe re veqetînin. Yanî em em rojê saetkê em ji xwe re veqetînin ji bo ku em karibin bîranînê xwe deynin. Helbetê ev jî kêmanî ye. Me got çawa em mala xwe bi rêxistin dikin, tenzîm dikin gerek em vê jî tenzîm û bi rêxistin bikin. Gerek em vê jî saetkê ji xwe re veqetînin. Meselen rojê di ya jî isbûê di em karibin wa bîranîna binivîsînin. Ev gelekî ji xwe ev xwesteka min e. Ev hêviyê min in ez karibim wa wa bîranînê xwe ez deynim. Lê yanî ev jî kêmanîke di wek şexsê min me hîn pêk naniye, hîn min dest pê nekiriye. Înşallah hêviyê me hene yanî derfet demê pêş de belkî hîn bêhtir çêbibin ya jî em karibin hîn bêhtir yanî ji xwe wextekî veqetînin. Nga em karibin wa rojê xweş, wa bîranînê xwe hem di xweşî û nexweşiyê de Him em wa saet û rojê çawa bi me re derbas bûne, di nava vî karî vî xebatê de em karibin deynin û binivîsînin. Belkî ji bo pêşerojê, ji bo nifşê nû ê werin ekîd ekîd wê li bîranînê vê şoreşê vegerin. Wê li bîranînê jin û mêrê ku di vê şoreşê de bûne mînak ked û te'b danîne ekîd wê lê vegerin. Çawa em îro em mînakê jinê Vêtnamê didin, em mînakê jinê Kuba didin, em mînakê jinê ji xwe ê me di şoreşa Tevgera Azadiyê de ji xwe ew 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 kes nikare pesnê wana bide bi rastî. Ê ekîd demekê cîlik pişt me rabe wê mînakê me bidin. Heger nivîsê me hebin wê mînakê me bidin. Heger nivîsê me tune bin wê ew keda me jî yanî belkî hevalê ku me jiyan kiribin yanî nas bikin. Ema wê nekeve dîrokê de. Yadê tu weke jinekê ku bi vî temenê xwe yî mezin tîna kar û xebatê berdewam dike ji xwe ez bawer im ne tenê li Rojava belê li Sûriyê jî hîna gelek jin kiryar derheqê wan têne kirin, komkujî derheqê wan têne kirin. Tu weke jinekî di nava kar û xebat de di dawiya bernameyê de ez dixwazim tu peyama xwe ji wan jinan re bişîne ku ew jî wekî te têkoşînekê bikin û bikaribin ser lingê xwe bisekinin û em bêjin mihra xwe li nava dîroka şoreşê xînin. Berê ji xwe hedefê me ev e. Me got çawa em tevgera jin in, em ji bo her jinî dikin. Kurd, Ereb, Xiristiyan, Ermen, Asûr, Çerkes her kes her kesê ku di vir de jiyan dike. Ji xwe îro em tev dizanin yanî hikûmeta demekî jî mixabin hemen hemen heta roja îro yanî wek wek jin wek hêza jin nehatiye qebûlkirin. Ji bo vê na jî em van tevahî jinê li Sûrî giştî de jiyan dikin. Gerek em bi yek dengî, bi yek baweriyê, bi yek hêzê em di hundirê Sûrî de em bêjin em wek jin bi rastî çawa em tekoşînê dikin di bin dirûşmeya Jin Jiyana Azadî de ji bo her kesî. Em gerek 24 saeta tevahî Sûrî de em wek jin li ser piya bin. Helbetê em ê rê nedin û em qebûl nakin heger gi hebûna jin di destûra demikî hikûmeta demikî de gi neyê erêkirin. Ji bo vêna jî gerekê em tevahî jin bi israr bin di hundirê tekoşîn û kolanê de em li ser piya bin heta gi em karibin di hundirê hikûmeta demikî de em di hundirê destûrê de werin erêkirin. Lê helbetê me em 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 a dijî bêjin em di destûrê yanî qebûl bibin nebin em tekoşînik em tevgerek ser asta cîhanî ne û ji xwe ti sînor û ti hikûmet û ti bend jî nikarin li bendî fikir û felsefe û îdeolojî û hebûn û azadiya jin bibe kelem. Helbetê ev sînora radike, felsefa jin jiyana azadî sînora ji xwe re nabîne. Ji bo vêna jî em bi israr in û em van tevahî jina dikin ku di nava tekoşînê de bin. Yadê em te gelek spas dikin ku tu beşdarî nava vê bernameyê bû û têkiliyên jiyana xwe, bîranînên xwe him jî xebat û jiyana xwe yî malê jî te bi me re parve kir. Em te gelek spas dikin ser vê derfetê. Em jî spasiya we dikin. Belkî me hema çend xetê qalind gotin di jiyana xwe de bi rastî belkî bi saeta bi saeta bi roja ez bêjim xelas nebe. Ji ber jiyanek dûdirêj e. Lê hema me hinkî da xuyanî kirin. Ez jî spasiya we dikim. Ez kêfxweş bûm ku we wextê xwe ji min re veqetand û ji bo vê bernamê. Ez spasiya we dikim carek di û em bi hêvî ne, hêviyê rojê serkeftinê ne. Belê temaşevanên me ji xwe di vê derê de jî me bêhtir jiyana Şiha Xelîl nas kir. Hevseroka Ofîsa Rêxistinî ya Tevdem me nas kir bê xebatekî çawa daye meşandin. Rastî jî em bêjin 40 sal tije têkoşîn, berxwedanî, kar û xebat ku tê de dikarîbû dengê jin, rengê jin û hebûna jin ji raya giştî re ragihîne. Heta xelekeke din ji bernameya Vîna Azad hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.